Rêça kolanên bajarê Amedê ku di her binê kevirekî wî de serborî û serpêxwitiyekî heye. Di nav van kuçe û kolanên teng de ezmanekî û asoyekî fireh heye. Ew jî mala dengbêjan e ku li bajarê Amedê ev e 13 sal e di xizmeta gelê Amedê de ye, ne tenê gelê Amedê, hemî xelkên Bakurê Kurdistanê. Dema ku hatine bajarê Amedê ziyaret kirin, wan ozanvanên wan şair û dengbêjên navdar ziyaret dikin, dengên wan guhdarî dikin, ev divê kele germa havîna Amedê de wek têhna dilê xwe pê dişkînin. Dengbêjên gelek hêja hene, Mihemedê Nenyasî ye, Hesenê Şilbî ye û her wisa Kekê Neytullah. Kekê Neytullah ji te re dibin Neytullah çi? Ê Mecnesar, Mecnesara Licê ye. Ê Hezro ye, bibore. Bibore. Niha yê Hezroyê ku sêrciyê te yî, temaşevanê te yî Hezroyê hebin dê xweş min bixeydînin. Wî jî bi ser sera ser çava hatine ser sera. Çawa ye dengbêjên me? Bi ser çava Kekê Neytullah. Cemaeta min hal te sêr dike û xelk jî gelek tên ji Ewropayê ji parzemînên dinyayê cîhanê tên ji bo ku mala dengbêjan bînin. Piştî ku mala dengbêjan vebû eleqeya xelkê û ciwan û cihêla zêdetir bû an na? Salê 150,000 însan tê sêra me dike. Ji Ewropa têne, ji Îstanbulê, ji Enqerê yanî her tereften tê. Em bi sirê rojê sê heb ji xelkê xwe re van kelaman dibêjin. Dengbêjên ku li vê derê ne yê ji kîjan herêmên Kurdistanê tên? Yanî tenê yê Amedê ne yan yê derdor jî li vê derê hene, qeydkirî ne, tomarkirî ne? Naxêr. Licî ne, Hezroyî ne. Dengbêj, dengbêj qismî. Hûn cî nadin dengbêjê Serhedê jî yan na? Ê wela ku werin em cî didin wan. Werin em cî didin wan. Ez dibêjim qey hûn ji wan ditirsin hinekî yan na? Na na em ji wan natirsin. Werin em ser çava cî. Mêla min li ser dengbêjê Serhedê ye, dengê wan wek qulingan e. Kekê Hesenê Şirbî, ev e çend sal e ez te nas dikim. Tu dizanî tu çi misyonekî, çiqas barekî giran li ser milê te ye, tu di vê ferqê de yî? Ez zanim. Dengbêjî zengîniyakî herî mezin e. Îro zengîniyakî ez tê de me ez xwe tê dibînim. Bawer bike ji min re kamil xweş be min zengîn nabe. Wallah. Îna bike îna de ji Xwedê hebe. Yanî bi vê warê dengbêjiyê de. Ana ji min re bije hebê Tirkî bije bi Xwedê Tirkî ez du kelîme bîn ber hebû. Sana ez bihermînim. Zanî. He. Eca eca çû eca heyata eca çû mektebê. Ew zî ez çûm ber derî min solê xwe dexte çûm hundir. Nuxê min awa dike. Peki te di heyata xwe de kilamek Tirkî gotiye na? Na kesinlikle. Na na ne dibe we ne ji xwe nizanim zaten. Wê neheqî li xwe neke yanî. Pirê pirê xelkê Tirk tên dibe Tirkiye dixwazin ez kelam bêj wan ji kiş min fehm nakin. Erê wala. Ez ma bin şi kelam. Mihemedê Nenyasî jî ew jî dengbêjekî navdar yê bajarê Amedê ye. Nenyas li ser Licê ye bawer ke. Nenyas û Hezanê bi hev dû. Erê gundê Licê ye ez belê. Cê ku te bas bira wan ki te gon dengbêjê Serhedê tirsin gava tên li vir çavê me dixin rodiyê wan diqete ha. Allah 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 Allah. Ez dibêjim niha dengbêjê Serhedê simbêlê xwe ji te re badane ez benî. Yani kêrê xwe ji te re tûj kirine. Ji min re ava dikin ha. Dengbêjî li çar kenarê Kurdistanê li hemû cî heye. Li vê derê jî xelkên me hatine li dengbêjan temaşe dikin, li mala dengbêjan ji bo ku van strana guhdarî kin di serî de kekê min ê hêjayê berkeftî. Di vê kelegerma havînê de ev dengbêjên ku strana dibêjin têhna dilê te dişkînin an na? Erê yanê ez pir têm viranê ew jî hemû jî dizanin. Zarok û neviyê te jî guh didine dengbêjin yan na? Erê ew jî ew qa na lê hez dikin yanê zanin. Me xwe ji porsipiyan pirsê xwe kir lê du xort li vê derê hene. Wek xortekî tu muzîka modern guhdarî dikî yan li dengbêjiyê guhdarî dikî? Dengbêjî guhdarî dikim. Dengbêjî çawa guhdarî dikim? Di serî de bavê min Apê Seyîdxan, Seyîdxanê Boyaxçî nas dike. Wî dengê wî guhdarî dike. Burada nasîna min û mala dengbêja çêbû. Kilama şarê baş hez dikim. Şarê. Wekî din jî Leyla Şixan lawikê Metînê hez dikim. Delîl Dilanar gotinê wê hez dikim. Nezerate kîmya bû şu'leyek ji nûra Xuda bû kê ku dîş lê nemabû derdekî dilê min ye xay. Êle min got lolo maqulo gava dengê nalînê te tê we nizane çima ji êbada xewa min a ê. Êle xwedayê min zane min ê devê birînê kekê xwe vedikire min ê bala xwe didanê birînê birayê min derbê mîrata Eyneliyê ba. Ema birîn kûre dûre axire melem nagre bê heywax li min yê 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 wê yê yê wê lo bê kewlê nayê moy voy voy. Yar yarê yarê lê şarê şînokê. Yar yarê yarê lê yar yarê yarê. Yar yarê yarê lê şarê şînokê. Gama min digotin lê hîva me waye. Sê car te digotin lê hîva me waye. Ew carek min gotî lê hîva me waye. Sê car te gotî lê hîva me waye. Rûkê esmanan da waye xuyaye. Rûkê esmanan lê waye xuyaye. Rûkê esmanan lê waye xuyaye. Rûkê esmanan lê waye xuyaye. Derdê min kulê min keçka keyaye. Derdê min kulê min qîza keyaye. Derdê min kulê min keçka keyaye. Derdê min kulê min qîza keyaye.